Prensîba heştan vaftezbûna vaftîzbûna bawermendê Xiristiyanî wek bawermendên bi mirin û vejîna Xwedan Îsa Mesîh divê em vaftîzmê wek şahidiya serpêhatiya xelasbûnê bistînin. Dema ku Yûhennayê vaftîzkar Îsa Mesîh di Çemê Urdinê de vaftîz kir, wî bingehê vaftîzma bawermendê Xiristiyanî datîna. Di Mizgîniya Loka 3 21 de bixwînin. Mizgîniya Loka 3 21 û 22 vaftîzma Îsa û gava ku hemû gel vaftîz bû, Îsa jî vaftîz bû û gava ku wî dua dikir ezman vebû û Ruhê Pîroz bi rengê kevokekê li ser wî hate xwarê, dengek ji ezman digot, Tu kurê min î, delal î, ez bi te kêfxweş bûm. Û gava ku hemî gel hate îmadkirin, tê bîra me ku gelek kes ji hemû herêma Orşelîmê, rojavayê herêma Çemê Urdinê hatin, çimkî wan bihîstibû ku Yûhenna li çolê mizgîniyê dide û dibêje ku divê mirov bên vaftîzkirin û vaftîzbûna poşmaniyê biceribînin. Tiştê balkêş ew e ku Îşaya bi sedsalan berê pêşbînî kiribî ku ev yek wê bibe Yûhenna wê rê li ber Xwedan Îsa Mesîh veke. Mirovan her çiqasî ji her tiştî fam nedikirin jî lê bersîva banga Yûhenna didan. Û gava ku hemû gel vaftîz bûn, Îsa jî vaftîz bû û ev yek bi rastî tiştekî girîng e. Çimkî Îsa Mesîh Kurê Xwedê bû û Yûhenna ew vaftîz kir. Yûhenna tişt fem nekiribû, lê tenê wî îtîata Xudan dikir û bala xwe bidin ku ew dibêje û wî dua dikir û Lûqa tenê mizgînvan e ku dibêje ku wî dua dikir gava ku dihat vaftîz kirin. Tiştekî ecêb qewimî dema ku wî digot û gava ku wî dua dikir ezman vebûn û Ruhê Pîroz bi şeklê bedenê mîna kevokê bi ser wî de hat xwar. Dibe ku ew nîşaneke xuya bû, lê wan ew fêm nekir. Wan dît kevok daket xwarê, lê wan fêm nekir ku ew sembola Ruhê Pîroz e. Paşê ew dibêje, Û dengek ji ezmanê hat û got, Tu kurê min î delal î. Ez ji te razî me. Pirsa girîng ew e ku kê deng bihîstiye, em nizanin. Eger ku mirovan ew bihîstîbûna wê tiştek bigotana. Lê Loka behsa behsa nake ku ev tiştekî çêbûye. Dibe ku wan kevok dîtibe lê deng nehibihîstine. Dibe ku tenê Yûhenna û Îsa bûn ku deng bihîstin û dibe ku tenê Îsa ji ber ku Yûhenna bi xwe piştî demekê li ser nasnameya Îsa û kî ye ew tevlihev bû. Ev demek pir girîng bû ku tê de Îsa bingeha tiştê ku dê biqewime danî. Cihûyên ku hatibûn îmadkirin hinek ji wan cihûyan rastîn bûn û hinek jî ji wan jî bi nav cihû bûn. Ev tê çi watayê? Pawlos di nameya xwe ya ji Romayên re bersîv da gava ku wî behsa sinetbûna dil kir. Qanûna Xwedê hewce dikir ku merivên cihû bêne sinetkirin, wekî sembola ku ew zarokên Brahîm in. Lê Pawlos behsa sinetkirina rastî dike û ev mijareke girîng e di derbarê vaftîzmê de. Romayê 2 28 û 29 e, Sinetbûna dil ji ber ku cihûyekî ji derve ve xuya ye, Ew ne cihû ye û ne jî sinetbûna ji derve ve ya di bedenê de sinetbûn e. Belê, cihûyekî ji hundirê xwe ve bi cihû ye û sinetbûn di dil bi ruh ne bi tîp ew e sinetbûn e. Pesnê wê jî ne ji mirovan e lê ji Xwedê ye. Gelek ji cihûyên hatibûn ku xwe vaftîz bikirana. Dibe ku ew cûheyên ji derve vebûn ne yê ji hundir vebûn. Bi vê awayî Pawlos ferq rave kir gava ku wî got ne sinetbûna ku di bedenê de xuya ye sinetbûn e. Sinetbûnê nehişt gelê cûhî bibe bawermendên rastîn. Lê ew nîşanek bû û tenê nîvê nifûsê di nav di nav de bû. Pawlos gotinên xwe berdewam kir û got, Li cihûyên veşartî cihûye û baweriya rast her gav di gerdûnek hundirîn de di gerdûnek hundirîn de ye ne ku li derve ye û sinetbûna dil bi ruh e ne bi tîp e. Ew e ew sinetbûn e. Yê ku pesnê wê ne ji mirovan Lê ji Xwedê tê. Em dikarin texmîn bikin ku hin ji van cihûyan bûne bawermendên rast û tobe kirine û wek şahidiya ceribandina dilên xwe îmad bûne û belkî hinên din vaftîz bûn wekî rêwresmekê kirine lê ev bê wate bû. Ev tiştek Bingeha vaftîzma xiristiyanî bû cewhera vê prensîbê ye. Ev mebesta Îsa bû ku di Peymana Mezin de be di Mizgîniya Meta de 28 19 û 20 bû. Mizgîniya Meta 28 19 û 20 Fermana mezin ji ber vê yekê herin û hemû miletan bikin şagirt, wan bi navê Bav û Law û Ruhê Pêroz vaftîz bikin û pêgirtina hemû tiştên ku min ji we re emir kirine hînî wan bikin û vaye ez hemû wê rojan hatim heta dawiya dinê bi we re me. Amîn. Ji ber vê yekê herin û hemû miletan bikin şagirt. Lûqa pir eleqedar bî ku em fêm bikin ku ew e peyama mizgîniyê ya çêroka Îsa Mesîh ji bo hemû mirovan, çimkî ew miletik bû yanê ne cihû bû. Îsa got ku em bikin şagirt û şagirt jî ew e bawermendê rasteqîn e. Peyveke ku beriya teqîna xiristiyanî derketiye holê. Ji bo danasîna bawermend hatiye bikaranîn. Ew bi nav şagirt bûn. Lê şagirtê rastîn ew e, bawermendê rastîn ê Îsa Mesîh e. Ew kesê ku tobe kir û ezmûna ji dayikbûna ji jor çêbûna ji jor wergirtiye, divê şagirt û hemî yên piştî wan û em Mirovan ji hemû gelan bikin şagirt. Û wan vaftîz bikin. Em kê vaftîz bikin? Bawermendê rast. Vaftîzma îfadeya tiştên ku di dilê me de qewimiye. Ew vaftîzma rast a dil bi ruhê pêrûz e. Û wan bi navê Bav û Law û Ruhê Pêroz vaftîz bikin. Û hînî wan bikin ku hemî tiştên ku min li we emir kirine, ew pêk bînin. Ez her gav heta dawiya dinyayê bi we re me. Amîn. Îsa emir dike ku vaftîzma bawermendan li pey dayîna Mizgîniyê be, di mînekek din de dema ku dêr çê bû di karên şandiyan du du, karên şandiyan du du 24 du du 41 û 42, bawermendên ku Mesîhê rabûye bawer dikin, wan gotinên wî bi şahî qebûl kirin û vaftîz bûn. Û di wê rojê de derdorî 3000 kes tevlî wan bûn. Û wan di hînkariya şagirtan de, di hevbeşiyê de, di nankirin parî de û di dudiyan de berdewam dikirin. Ji ber vê yekê wan gotinên wî qebûl kirin, Petrus mizgîniya xaç û vejînê dida û hezaran mirovan ew dibihîstin û 3000 ji wan bawer kir. Bala xwe bidinê ku wî got ku ew hatine vaftîz kirin. Van bawermendan çi kirin? Û wan hînkirina şandiyan û hevgirtinên şandiyan, nan û duayan domand. Ev mînakek din a mirovên ku di encama baweriya xwe ya bi Mesîh îmad bûnî ye. Bêguman Pawlos bi xwe bi şandiyê mezin ê miletan di mînakek din a hêja ya girtegehperê Fîlîppî dema ku Pawlos bi Sîlas re bû û ew di zîndana hundir de dihatin lêxistin û wan stran digotin, di nîvê şevê de red hêjek çêbû û zincîrên wan şikestin û deriyên gêrtigehê vebûn û girtîgir ji tirsa re mir ew baz da û dest pê kir û got, Ma ez çi bikim ji bo ez xilas bim? Pawlos jê re got, Bi Xudan Îsa Mesîh bawer bike, tê malbata te dê wê winê xilas bibin. Lê em bala xwe bidin tiştên ku dibe. Karên şandiyan 16 32 34 Girtîgirê Filipî û wan jî wî re û ji hemûyên din mala wî de ne re peyva Xwedan gotin û di wê saetê de wê saeta şevê de wî wan girt cem xwe û birînên wan şuşt û ew hemû bi hemû maliyên xwe re vaftîz bûn. Û ew birin mala xwe û sifrekê li ber wan danî û bi hemûyên maliyên xwe yên baweriyê ji Xwedê re anîn bi kêfxweşiyê ve coş dibû. Û wan peyva Xudan ji wî û ji hemûyên ku di mala wî de bûn re gotin. Û jê re şîrove kirin ku ew çawa dikare xilas bibe. Û diyar e ku malbeteke wî ya mezin hebû û dibe ku xulam û xizmetkarên wî hebûn. Ji ber vê yekê di wê saeta şevê de wî ew birin, ji birînên wan şiştin û ew hemû yên ku pê re bûn di cih de îmad bûn. Zarokên wî hebûn, Yên ku tê gihîştin ji ber ku dibêje û gava ku ew derxistin mala xwe ji wan re sifreyeke danî û bi hemû maliyên xwe re şa bû ji ber ku wî bi Xwedê bawer kiribû. Berî çêroka girtîgehperê Filîppî me çêroka Lêdayê dît ya ku Filîpyayê li kêleka çem dijiya. Lidyayê miletekî ne cihû bû ku tevî şeş jinên cihû rûniştibû, mizgîniya Pawlos bihîst û bawerî bi Mesîh anî û dibêje ku wê û hemû malbata wê bawer kirin û hatin vaftîzkirin. Pirsek girîng heye ku divê em bipirsin, Ma kengê vaftîzmê wekî vaftîzmê tê hesibandin? Çima şiklekî diyarkirî an wateya ku teybatî ya wê heye? Ma hûn dizanin forma çê çêtirîn a vaftîzmê çi ye? Şiklek ku deriyê wê bi zinar hatiye pêçandin bibîne, kevir rake û bihêle ku bawermend bikevin şikeftê û dîsa kevir bi ser de tûlke, lê sê rojan li wir nehêle. Paşê vegere û kevir li ser rake û bila derkeve. Ew sembola mirin û veşartîn û vejînê ye. Lê Xwedê nîşanek berfireh da me ka ku av û binavbûn tê de ye û ji ber vê yekê ji bo vaftîzmê binavkirin sembola herî çêtirîn e. Dema ku hûn ji avê derkevin, ev sembola jiyana nû ya di Îsa Mesîh de ye. Ev pirsek pir girîng e, derdixe ber hemû kesên ku dibêjin ku ew şagirtên Îsa Mesîh in. Piştî ku we bawerî bi Xudan Îsa Mesîh anî, we emrê wî di vaftîzmê de îtîat kir. Pir girîng e ku em li ser vê pirsê bifikirin. Brahîm çawa xilas bû? Ew xilas bû gava ku wî li stêrkan dinihêrî û bawerî bi Xwedê anî û ev yek jê re bî rastdarî hat hesibandin. Ji ber ku wî ev tişt bi bawerî kir, piştî vê yekê ew hat sinetkirin wekî nîşaneke ku Xwedê ew hilbijart ku bibe yek ji gelê Xwedê yê hilbijartê. Lê ev jî bingeha rastiya rizgariya me ya bi keremê û baweriyê ye. Sembola sinetbûnê di Peymana Kevin de sembola vaftîzmê ye. Ku baweriya me ya kesane ya bi Îsa Mesîh nîşan dide, ev em careke din li ser prensîba ku em jê vaftîzmê digirin, bi vaftîzma Îsa bi xwe dest pê dikin, wek bawermendên bi mirin û vejîna Xudan Îsa Mesîh divê em vaftîzmê wekî şahidiya serpêhatiya rizgariyê bistînin.